Doh li bajarê Qamişlo û bi mebesta şermezarkirina sedsaliya hevpeymana Sykes Biko, Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê Enekesê mangirtinek li dar xist. Di mangirtina Enekesê de partî, saziyên sivîl û kesayetiyên civakî beşdar bûn. Tevîgo di demjimêra mangirtinê de teqînek li Qamişlo rûda, lê kesên ku bi vê çalakiyê rabûn xwestin nameya xwe birê bikin. Ji bo bîranîna sedsalî ya îtifaqê rêkeftina Sykes Biko, ew e ku em nama xwe wek Encûmena Niştîmanî Kurdî Nûnerê gelê Kurd li Kurdistana Sûrî em bikînin xelkê ku ev rêkeftin çêkir, em bêjin ew rêkeftir ew rêkeftin ne bi îrada gelê me bû, ne bi îrada pêkhatê de verê bûn, ji ber wilê em istinkar û îdane dikin û em dixwazin ew rêkeftin êdî hilweşe, ji ber vê jî ew kesê ku bûn xwedî li vê rêkeftinê divê lêvegerekî ji xwe re çêkin. Di heman dema ku sed sal li ser perçekirina Kurdistanê derbas dibin, siyasetmedarên Kurd dibînin ku pêwîste Kurd li xwe vegerin û wan çeper û sînoran ji nav xwe rahijênî. Û li gorî kesên ku di mangirtinê de beşdar bûn, ev yek ji erkê her kesê Kurd e û di serî de aliyên desthiladdar. Divê her hêzek dej her tiştî berde û rapirsîneke çêke li xortan, li qîzan, li xwendevanan guhdarî bike bê gelê Kurd çi dixwaze û li gorî daxwaza gelê Kurd bimeşe. Divê ev dorpêça li ser Kurdistana Sûrî vebe, divê sêmalka vebe, divê û nemazeya ji kesên ku îro xwe dibînin wek desthilatê di Kurdistana Sûriyê de bêtir dest wav derdikeve kurê li Kurdan fire bike û gavna bi balî Enekesê li ber din ew hêza sivîl kuşpêncûhefta Biryar bû ku Enekesê li tevahiya bajar û bajarokên Kurdî li Sûriyê çalakiyên xwe li dar bixin. Li gorî hate xuyakirin ku di mangirtina dirbêsiyê û girkêlegê de millet rastî hin astengiyan hate. Li Qamişlo jî û piştî teqîna danê êvarî hejmara kesên beşdar pir kêm bû, lê çalakî birê veçû bêyî ku tu pirsgirêk çê bibin. Îro em daketin vê peşindanê ji bo em ji dinyayê bidin xuyakirin em xwedî dewletin.